Temaşevanên hêja, jêderekê ji Wezareta Derve ya Fransa ragihand ku amadekarî ji bo civîna di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de li Şam li Parîsê tê kirin, li paytexta Fransa got ew civîn nayê bipaşxistin û civîn di rojên gelekî nêzik de çêdibe. Li gorî Zanyariyên piştrastkirî wê Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî, Nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak, Wezîrê Derve yê Sûriyê, Wezîrê Derve yê Fransa wê beşdarî civîna Parîsê bibin. Nûnerê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak jî pesna rola Mezlûm Ebdî da, got, Seroketiya we û hewldanên Hesedê û pabendbûna hikûmeta Sûriyê îstîqrara li wî welatî çêdike. Her wiha hêvî kir ku diyalog berdewam bibin. Werim ser hevpeyvîna li gel Fermandarê Giştî Hesedê Mezlûm Ebdî li gel Televîzyona Erebîye ya Siûdî. Got, Ew ê beşdarî civîna Parîsê bibe û çareseriya herî baş ji bo Sûriyê ne navendî ye. Yanî le merkezî sîstema herî baş ji bo Sûriyê. Dibêje pêwendiyên rojane di navbera wan û Şamê de hene. Her wiha eşkere kir ku Ew naxwazin Sûriyê perçe bikin. Ew Sûriyeke yekgirtî hûn li ser ekranê dibînin. Sûriyeke yekgirtî dixwazin û dibêje aleke yekgirtî be, artêşeke yekgirtî be. Yanî tu niyeta Hesedê û Kurdan tune ku Sûriyê perçe bikin. Mezlûm Ebdî got, civîna wî û Ehmed Şera li Şamê sê saetan dirêj kir û ew gihîştine hev têgihîştineke. Li ser tevlîbûna Hesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk di nava Artêşa Sûrî yan jî Wezareta Berevaniya Sûriyê de Mezlûm Ebdî got, 100,000 şervanên Hesedê hene ji bo ku nava tevlî nava Wezareta Berevaniya Sûriyê bibin dibêjin bêguman karekî mezin e yanî tevlîkirina 100,000 şervanan ji bo nava Artêşa Sûrî yan jî nava Wezareta Berevaniya Sûrî ne karekî rehet e. Li ser zimanê Kurdî Mezlûm Ebdî çi got? Got, Şam amade ye zimanê Kurdî û mafên çandî yên gelê Kurd qebûl bike, wan mafan bide. Lê Mezlûm Ebdî tiştekî din jî xwest, xwest ku zimanê Kurdî li herêmên Kurdî li kêleka zimanê Erebî zimanekî resmî fermî be. Li ser karê dezgehên hikûmeta Sûriyê jî li navçeyên Rêveberiya Xweser Ebdî got, wan li Şamê yan jî ji Şamê xwestine ku dezgehên hikûmetê biçin Dêrezorê, Reqa û Hesekê karê xwe bikin. Dibêje heta niha Şamê bersiva wan nedaye. Dibêje heta niha Şam ne amade ye ku dezgehên xwe bişîne wan hersê parêzgehan û li wir karê xwe bikin lê Mezlûm Ebdî dibêje tu pirsgirêka wan tune ye ku dezgehên hikûmetê biçin li wan her sê parêzgehên Sûriyê ku yek ji wan parêzgeha Hesekê ye tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê li wê derê karê xwe bikin lê dibêje hikûmetê heta niha amadekariya xwe ji bo wê yekê nîşan nedaye. Ji Brukselê paytexta Belcîka Zozan Elûş rawêjkara siyasî li gel min e. Rozan Zozan xan bi xêr hatî. Tu nêzikî Parîsê yî, li Brukselê dimînî û agadarî civîna Parîsê kengî çêdibe? Dem baş dil bixwîn. Ez dinêrim rûyî te wilo vebûye piştî tu Rojava hatiye. Walla xweş bû. Min hez dikir biçim Kobanê bi rastî lê Çê nebû tenê du rojan ma. Careke din, cara bê ez herim Kobanê dî. Bajarê te. Tu bi xêr herî. Bi rastî niha di nav nêv nîqaşê de dibên wê dehî mehê bê ye. Yanî gorî agahî ku me girtine dibe wê dehî mehê bê ye. Lê çiqasa ev hevdîtin yanî werê çêkirin lê çênekê ji ber ku gelek destên ne baş tê de hene. Lê gorî me agahî agahî ku girtine wê dehî mehê li Parîsê were darxistin. Dehî mehê wê hemû alî beşdarî wê civînê bibin? Belê. Yanî hemû halî wê haliya hikûmeta Sûrî beşdar bibê. Heta niha ne bêlî ye wê kî beşdar bibê ji ber ku gorî agahî ku me girtin Serokê Sûriyê Ehmed Şera dixwaze bê. Ji halekî de jî Şîbanî dixwaze vê melefê birêva bibê. Lê me hîn heta niha agahî negirtine kî wê ji hikûmeta Sûrî werê ji Şamê. Û her wiha jî wê Qesedê werê wê bawer dikim wê ê têklîn derva xanim Îlham Ehmed hebê ye, wê Fewze Yûsif hebê ye. Yanî ev heta niha agahî bi giştî ku tên belavkirin. Baş e, dibe ku hevdîtinek di navbera Mezlûm Ebdî û Serokê Fransa Emmanuel Macron de çêbibe? Walla wilo me bihîstiye. Yanî em jî wek we em dibîsin yanî. Digotin ino serokê Fransa Emmanuel Macron dixwaze General Mezlûm Ebdî bibîne, hevdîtinekê pê re çêbike. Lê em nizanin wê bi tenê bê lê naa, wê bi Ehmed Şerî re bê lê naa. Yên heta niha ew tiştên wilo protokol hîn belav nebûye. Lê digotin wê wê hevdîtinek mabênê general û. Li gor li gor ku tu agadarî Zozan, ecendeya civînê wê çi be? Yanî destpêkê Qesedê gorî ew yan jî ê Heyeta Tefawudê ê Rojava yan ê Bakur û Rojhilatê Sûrî dibêjin lazim e em li hinek mebadi li ser hev bikin. 14 12 xalên mebadian tê de hene. Yanî ev em mebadi ê ku kê bîne en ser îtîfaqiya dehî Azarê werin nivîsandin ya ku hatine nivîsandine jî. Tê de gelek tiştên ne tenê girêdayî Rojhilat yanî Bakur Rojhilatê Sûrî ne lê girêdayî giştî musteqbelê Sûrî giştî ye. Wê va di ecenda de bê. Dûra wê merseleyên çawa Qesedê tevlîbûna Qesedê di ecendaya de bê. Rewşa Sûrî siyasî wê di ecendê de bê. Şeklê hukm wek dibêjin wê di ecendê de bê. Yanî ecende gelek gelek giran e bawer dikim. Tiştekî din dibe ku di wê civîna Parîsê de biryar were standin ku Hesedê dî bibe beşek ji Wezareta Berevanî ya Sûriyê? Yanî di ewa îtîfaqiya heştî Azarê de dibêjê dibe ku Hesedê yek belê dehî Azarê dibêjê ku ew parçak ji Wezareta Dîfaa Sûriye lê heta niha bi şeklên îndîmej hatî nîqaş nehatî nîqaşkirine. Di beyana ku ji xariciya Sûrî derket piştî hevdîtina wan a Parîsê ê vê dawiyê ji bo merselê Swêde de du xal li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî hebûn. Dibêjin yanî cewlek tefawudî ye yanî Li Parîsê li hev bikin li ser hinek tiştên esasî wê tevlê bibe yanî wê îndîmac bê li bibe erê. Lê ku li hev jî nekin bawer nakim merselê îndîmacê gelek qolayî wek wilo tê nîqaşkirine. Yanî îro em di munezemê biçûçik ê civil society tevlî hev dikin îndîmaca wan çêdikin bi salek du salan dirêj dike. Hîro em li ser quwetekî werqas eded wek birêz yan General Mezlûm gotiye ser hewkemakî deh sal e emrê xwe qutbî ye ji Şamê. Jê re prosesekî gelek gelek dirêj lazim e. Yanî meselen berî di sê rojan em li Jinêfê bûn. Belê. Munezematê ji Reqa û Dêrê hatibûn, Dêrê Şerqî ye ê ku li halî Hesedê ne. Bi wana bi xwe ji cîhetê duwelî re, ji Brîtaniyan re, ji Amerîkiyan re, ji Fransiyan re, ji Îtaliyan re 13 dewlet hebûn. Wan bi xwe dibêjin me assessment çêkiriye, me pelg çêkirine, me civîn çêkirine li Dêrê. Yanî mînîmum, mînîmum sê sal lazim e ji emeliyet el-îndîmac ê sehîhî û heqîqî bin. Eger ku em îndîmacek bi rastî dixwazin. Yanî ew bi xwe dibêjin ne kêmî sê salan e ev merselê îndîmacê. Fe çiqas li hev bikin li ser vê merselê li Parîsê gorî tefawudê darê, cewlak tefawudî ye ne cewlakê ku tê de wê biryar werin standin. Lê helbet yanî remziyeta Parîsê heye, remziyeta hudûra navên mezin hene, ekîd wê tiştine wê li ser tiştine li hev bikin. Dibe ku Wezîrê Derve yê Fransa Jean Barrot beşdar bibe? Ewilo dibêjin yanî bi rastî niha ji destpêka merselê tefawudê de Fransa gelek dixwast bibe aliyak ji vê ji vê tefawudê. Duwelê din jî xwestibûn ji HSD ji Emerîkanan ku bibin yanî ku vê civînê li ba xwe çêkin hinek duwelên erebî hebûn xwastin. Lê bawer dikim dûra HSD rehetiya xwe hinekî li Parîsê dibînê ji ber ku di dîroka de va deh salê çûyî de demekî baş ji Fransiyan hatibû. Fe ez bawer dikim yanî wê mistewayê civînê gelek bilind be ye. Zozan tiştekî din bala min kişand. Meselen Mezlûm Ebdî û şanda li gel wî li Şamê şerع dîtin. Yanî çima nikaribûn vê pirsê li Şamê gotûbêj bikin ev mesele çû Parîsê? Yanî bi rastî kak Dilbixwîn civîna dawî li Şamê ne civînekî rehet bû. Yanî ne civînekî atmosfera civînê, hudûra wan li Şamê ne mirtah bûn. Yanî em ne rehet bû. Kurd ne mirtah bûn. Yanî ji bo Kurdan ne baş bû. Ji bo Kurdan. Belê, belê. Dexit li wan çêbû Zozan, dexit li wan çêbû, li Kurdan çêbû. Yanî atmosferekî giştî ne baş hebû bi rastî. Halekî de jî wilo dextekî istifzazî ji merselê re hebû di gelek tiştên biçûçik de heta di halî protokolê de. Ji ber wê jî ê min nêrîna min Şamê gelek xelat kir. Yanî Şamê ew civîna yekemîn li Şamê çêbû gerek baştir. Hazirtî jê re bikirane, baştir destê xwe ji vî miletî re vekirane, ev ê ra ji Rojhilat û Bakurê Sûrî hatine tevlî vê civînê bibin. Yanî ji ber ku atmosfer ne baş bû. Ji ber wê jî ez bawer dikim baştir e ne li Şamê çêbibe, li cîkî din ku her du teref mirtah bin yanî. Rastî ez. Bawer dikim General bi xwe yanî birêz Îlham, birêz Fewze bi xwe dixwestin hemû ev tefawuda li Şamê çêbibe. Ji ber wê jî civîna yekemîn li Şamê çêbû. Lê piştî ew atmosfera nerehet hebû li Şamê yanî wek tefdîlî yan hez kirin li derveyî Şamê bê. Baş e te behsa rola erênî, pozîtîf ya Fransa kir. Dikarî dikarim bizanibim Zozan di van hevdîtinan de rola Brîtanya Îngilîzan çi ye? Roleke çawa dilîzin? Yanî Brîtanî çawa ne? Te dî siyaseta Brîtanî dîrokî û em zanin çawa ye. Ne dibên erê ne dibên na. Ne dibê em ji te hez dikin ne dibê em ji te hez nakin biraz. Lê hewldanê wan hene di astê ENSNO de di astê xaricî de hewldanê wan hene ku îtîfaqekî baş çêbibe. Gorî nêrîna min e şexsî. Brîtanya dixwaze ev biryar çêbibe ji ber ku rewşa hikûmetê ne rewşek pir baş e. Rewşa Wezareta Dîfa ne rewşek pir baş e. Ji ber wê jî îhtiyacek ne tenê siyasî lê îhtiyacek rêxistinî, îhtiyacek eskerî ji North East Syria re heye, ji Bakur Rojhilatê Sûrî re. Ev werqasa grûpên çete ku nikane kontrol bibin. Hîro bi tevlîbûna Qesedê bi rastî Wezareta Dîfa wê çaxê çêdibe. Ev heta niha cêşek li Sûrî tune. Yanî heta niha tu bêjî walla Syrian military tiştekî wilo tune. Lê bi tevlîbûna Qesedê wê çaxê em kanin bêjin yanî astekî bilind de Wezareta Dîfa yan cêşekî Sûrî çêdibe. Hewldanê Brîtanya ji vê halî de hene. Ji dema Şamê re ev merselên rêxistinî Bi rastî ew bi xwe bi sîstêma heta çiqas rexne dibûn ev deh salan sîstêma self administration yan jî mesela îdara zatî rexne dibû îro di dêrê de di reqê de di hesekê de wadih e û bêlî ye ew vê sîstêmê dixwazin e ji ber ku naxwazin tiştekî hilweşînin naxwazê tiştekî xirab bikin dixwazin wek wê tevlî bibin. Fe hewldanê Brîtanya di vê merselê de hene. Belkî berî Swêda û piştî Swêda mewaqif hinek hatin guhêrtin. Berê hinekî gorî nêrîna min hinekî dixit li North yanî li Bakur Rojhilatê Sûrî hebû. Li halî tevlîbûnê re, ecelbûnê re tiştê wilo. Lê niha na, lê niha hinekî bi mantiq bîtir nêzî merselê dibine. Û bi rastî jî yanî gorî cîhetên duwelî Bakur û Rojhilatê Sûrî siyaseta wan siyaseta gelekî rehet bû. Neçûn merselê tehrîd il unfî yan tehrîd il îlamî. Merselê muzawedatan, merselê em ê hicûm bikin, em ê lêxin ev tiştana gelekî cîhetên duwelî bi xwe muraqebe kirin. Ez bawer dikim edaekî baş bû siyasî û eskerî. Ve Brîtanya dixwaze ev îndîmaja çêbibe ji ber ku dixwaze dema Şamê bike, dixwaze dema Sûrî bi giştî bike. Zozan nizanim wê Kurd pêşwaziya wê şandê bikin yan yanî wê Kurd bibînin. Min meselen ez dibîsim ji Parîsê telefonî min dikin dibêjin dil bixwîn wê kengî werin em dixwazin biçin pêşwaziya şanda Kurdî bikin ku ji Rojavayê Kurdistanê biçe Parîsê ez nizanim ew îmkan eceb wê hebe Kurd biçin pêşwaziya wan bikin yanî tiştî bi vî rengî mumkîn e ecebe? Wellahî ji halî ewlekarî da yanî mersela hereketa General Mezlûm bi xwe bi taybet hereketekî pir ew e medrûs e yanî. Mumkîn e hetanî yanî dibêjin dehî mehê mumkîn e çê bibê werê û herê û xilas bê piştê jî elam bikin. Kes pê nehesê. Kes jî pê nehesê. Erê ji ber ku halî merselê ewlekarî de yanî hinekî tertîbat ji bo wê ji bo wî hene. Û ji bo heta bi giştî tefawudê jî eger em dixwazin tefawudekî baş bê daîmen ev tefawudê hane li ser elen ti encamê nagirin kak Dilbixwîn. Yanî çiqas em bixwazin ev tefawuda bi rastî û bi necah herê gerek hinekî dûrî ragihandine bê, dûrî îlamê bê, dûrî merselê mujtemeyî bê. Ji ber ku dûra dixûtat çêdibin. Fe ji bo wê jî ez bawer nakim tiştekî wilo hebe. Lê belkî rojekê piştî ku ev tefawuda binecihê ev General Mezlûm yan Îlham yan hemû kes êdî cî xwe di wê Şamê de bigirê wê ew jî wek wê vê xelkana siba werin pêşwazî kirine. Gelekî spas. Belkî careke din em hev li Kobanê bibînin ne dûr. İnşallah. Ne zor zor spas. Mecbur nabên inşallah. Yani em ê dibe yanî. Gelekî spas Zozan Elûş rawêjkara siyasî ji bajarê Brûksel.